Lê Ferhad rewşa Sûriyeyê jî ez nebêjim aloz lê gelek tevlî hev bûye. Ketiye yanî rewşa Sûriyeyê wisa tevlî hev bûye ku li aliyekî beşdariya Sûriyê di Komkara Erebî de, pêwendiyên li gel welatên Erebî. Li aliyekî ev çar welatên Rûsye, Îran, Sûriye, Tirkiye ku bi hev û dûre civîn nêzîkiyan bikin taybetî jî Enqere û Şam. Li aliyekî din ev seredana Reîsî bo Sûriyeyê berferehkirina peywendiyên aborî Tesîrî emane hemûyî li ser Rojavayê Kurdistan çi ye? Eme zor giring e. Zor giring e. Bo wê yekê jî em derbasî Vienna bibin. Baş. Belê. Nîzar Mûsa endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye ji Vienna paytexta Nemsa mêvanê min e. Silav bo te kekê Nîzar. Kek Nîzar bi Ferhad re em axifîn nuha. Yanî rewşekî gelekî tevlî hev li aliyekî rewşa Komkara Erebî, li aliyekî peywendiyên li gel Îranê, li aliyekî ev civînên çarqolî. Gelo peywendiyên rejîma Sûriyê ê dîplomasî rewa dibin li herêmê? Dîtina te bigirim. Fermo kek Nîzar. Dem baş, silav û rêz. Bi rastî ji xwe yenî ji demekê de jî û heta weke niha tiştê ku yek wilo baş temaşe dike ev ev guhartinên mezin yê ku li dever li deverê çêdibin û li ser asta navdewletî jî çêdibin em dibînin ku îro dest ne nû dikevine çareseriyê deverê de ew jî wekû ku berî demekê me dît nêzîkbûnek di navbera mihwerê em bi nav bikin şîî û sunnî di deverê de çêbû Ew jî bi serperiştiya Sînê me dît ew jî tê xuyakirin bandoreke wê li ser deverê heye. Yanî tişta ku em tê dikarin zelal bikin ew bandora wê jî heye ku îro destekî nû dikeve çareseriya em bêjin çi ye welatê Sûrî û çi ye welatên Erebî û çi em bêjin têkiliya va welatên Erebî bi dewrdora xwe de. Em ku em werin mesela Sûrî ew bandorê ku îro li ser çêdibin yanî baş tê zelalkirin ku îro yanî ew mehwerên han anî ziman bi alîkariya welatna Erebî yê ku îro wa bi xwe jî stratejî xwe guhartinê dixine tê de hinekî sistayiyê dixine nerînê xwe de û helwêstê xwe yê siyasî de ku hinekî rih bi rejîma Sûrî bênin. Ji alîkî dî de jî em dibînin mihwerê sereke yê ku ji berê de jî dijatiya esakirina têkiliya di navbera rejîma Sûrî û welatên dî de ew jî serperiştiya wê Amerîka dike. Fe di vir de jî ew guhartinên bilez yê ku ji demekê çêdibin heta weke niha ew jî nerînekê çêdike ku em dibînin zelalîk bi rejîma Sûrî re îro çêdibe, helwêstin îro têne dan bi taybet ji aliyê welatên Erebî de ku îro rûniştina Komkara Erebî nêzîk e, hewlin têne dan ku îro rejîma Sûrî tê de hazir bikin û ew jî ew destê ku niha me anî ziman ew dest jî tê de heye ku hinekî bêhtir ku serokatiya wê Siûdiya Erebî dike hinekî wa welatê Erebî pê re bidê alîkî û vê rê bimeşînin. Baş. Kak Nizar, یانی با هەموو ئەگەرەکان وەربگرین، ئێستا ئەگەرێک هەیە و ئیشی لەسەر ئەکرێ ئەویش ئەوەیە سووریا بگەڕێتەوە ناو کۆمکاری عەرەبی، هەوڵێکی تر هەیە هەوڵە چوارقۆڵیەکەی ڕووسیا، تورکیا، ئێران و سووریایە بۆ ئاسایی بوونەوەی دۆخەکە و گەڕاندنەوەی دیبلۆماسیەت لە نێوانی هەموو لایەکدا. بەڵام پرسیار ئەمەیە لە هەموو ئەو ئەگەرانەدا بە گشتی ئۆپۆزسیۆنی سووریا بە ڕای ئێوە چی لێ بەسەر دێ و بە دیاریکراوی و بە تایبەتیش دۆخی ڕۆژاوای کوردستان ئەو کات چۆن دەبینن؟ بەلێ ji xwe ew jî yanî giringiya vê pirsê ji wê tê ku îro ew dîtinên çarqolî yê ku li Rûsyayê bûn bi taybet di navbera em bêjin Rûsya û Tirkî û Îranê û rejîma Sûrî de yanî hinekî tê xwendin ku îro ew hevpeymaniyê di sala 2018 û 19 û taliya we de piştî ew guhartinê ku deverê de çêbûn taybet di deverê Kurdî de. Hinde tê xuyakirin ku îro hinekî ew ew îtîfaqatê di navbera we de wê guhartin tê de çêbibê, rejîma Sûrî rejîma Sûrî ji alîkî û û Turk ji alîkî dî ew jî tevlî rejîma Sûrî û Îran ew jî tevlî Turkî û Rûsya dibin ku îro ew jî bibine beşek ji we îtîfaqatên ku di navbera we de çêbûyî û ew jî di baweriya min de wê bandoreke wê hebê li hebûna deverê û hinekî wê kontrola em bêjin hêzên Qesedê û hêzên girêdayî bi birêveberiya xwe ser re wê hebûna we hinekî kontrola we li deverê wê zeîf bibê û wê ew zeîfbûna wê jî kevê berjewendiya em bêjin rejîma Sûrî û Tirkî de bi taybet. Ji ber îro nêzîkbûna Nêzîkbûna Tirkî û rejîma Sûriye ku ser tê karkirin, bi taybet jî ji aliyê Rûsya de, ew tenê bandora wê wê li ser deverê bike û li ser kontrola li deverê ji aliyê rêveberiya xweser de wê bandora wê selbî hebe. Lê di vir de di baweriya min de ew jî ji alîkî dî de ku em bixwênin û lê meyzin, Yanî eger heye ku ew jî bibe rêke çareseriyê ku îro piştgirîk bê ji biryarên navdewletî û 22 û 54 ya ku li Cinêvê bi rê ve diçê ku îro qenaetek li nav ve hêzên navdewletî bi taybet jî çêbibe ku îro ev mesarê hinê hinekî baş bi rê de here û hin Ereb, dewletên erebî ku yek û îro lev digihêne hevdu ji alîkî û hin ev dewletên çarqolî evên heme anîne ziman ew jî ji alîkî dî de ka em em li nêzîk meyzênin wê bandora we bi taybet çi li vê rewşa hinê hebe û çi guhartinên mezin wê bikevine tê de. Lê ez di wê baweriyê de me wê bandorek hebe û hinda wê ew hêzên navdewletî wê hinekî pêşbûnê bixine tê de û guhertinekê di deverê de çêbibe. Kekê Nûzar niha hin yanî şirove hene, hin nirxandin hene tê gotin ku Komkara Erebî ji bo ku Sûriye ji hevkariya li gel Îranê bi taybetî û Rûsya Tirkiye jî dûr bixe weke bijardeyekê, weke alternatîvekê dixwaze Sûriye bikişêne nav Komkara Erebî û di nav Komkara Erebî de siyaseta Erebî yan jî siyaseta Komkara Erebî zêdetir bi ser de bisepîne ku Amerîka jî piştgiriya hewlekî wisa dide. Nirxandina te di vê derbarê de çi ye? Gelo rastiya vê yekê dikare hebe? Tu çawa dibîne? Belê kak Cemal, ji xwe berê jî me ev digot. Me digot wextê ku îro nêzîkbûna rejîma Sûrî ji welatên Ereba re li ser hewl tê kirin, ew e encama wê jî ew e ku dûrbûnê di navbera wê û Îranê de bikin. Lê îro em ji bîr nekin, îro civîn çêdibin û Îran jî tê de beşdar e. Yanî ew beşdarbûna Îranê û Tirkî û bi hebûna Rûsya bi rejîma Sûrî de ew dihêlê ku îdî em nema em nema wê tehlîlê bikin, em nema bêne ziman ku îro ew di rêya xwe ya hesan re diçe. Ya ku tê îro kirin îro guhartin li deverê çêdibin û ew guhartinên jî îro dibînin sûd jê werdigirin ji helwêsta Emrîkî li deverê û bi taybet seranserî rewşa Sûrî. Tenê tê xuyakirin ku îro ew zeîfbûn di helwêsta Emrîkî de ya ku tenê di aliyê axaftinê tenê de ye dihêlê her kesî Çi em bêjin welatê Ereba û çi welatê dî yê ku bi serperiştiya Rûsya ku ew jî cegerê xwe dikişênin û îro destê xwe bi dirêjayî dixine rewşa Sûrî de. Ji alîkî dî de ku em werin îro helwêsta Amerîkî ew bû ku hebûna Îranî di Sûriyê de zeîf bike. Û îro jî wê hinekî dît ew erdheja ku deverê çêbûye rejîma Sûrî di warê diplomasî de hin sûd jê wergirt, Belê. Sistayî çêbû, çûn û hatin di aliyê Ereba de, di aliyê di navbera wê û rejîma Sûrî de çêbû, lê ji alîkî dî de jî em dibînin îro em rêkî xwe amade dikin bo du yasa, yasa Kiptagon û yasa em bêjin ya Qeyser ya du ya ku tê guhartin tê de çêdibin. Ku îro hewl tê kirin ji aliyê Amerîkiya de eva tişta bisekinêne û va têkiliyê ku têne avakirin rejîma Sûrî de hinekî zeîf bike û bisekinêne. زۆر باشە زۆر بەڕێز نزار موسا ئەندامی کۆمیتەی سیاسیی پارتی یەکێتی کوردستان ڕاستەوخۆ لە ڤیەنناوە لەگەڵمان بووی، گەلێک سوپاس بۆ بەشداریکردنتان لەگەڵمان. شەوتان باش.